25 mijdarê xeteke jiyanê ye. Ji bo jinên Kurd 25 mijdarê li gorî jinên din ên cîhanê xwedî wateyeke cuda ye. Ji ber ku têkoşîn ji bo wan tenê ne rojek, li dijî hemû şêwazên îqtidarê lêgerîna jiyaneke bê tundiya azade û nîşandayîna îradeya wan e. Tevayî jiyan her roj têkoşîne. Çima wisa ye? Tundî tenê weke pirsgirêkeke civakî nayê yan jî weke pirsgirêkeke kesekî şexsî nayê dîtin. Wisa pênase nakim tundî weke encama feraseta zilam a ku kokên wê beriya hezaran salan heta îro tê, weke feraseta netewe dewletê bi şêwazên cûr bi cûr nîşan dide tê dîtin. Her wisa bi zayenperestî, neteweperestî, olperestî û zanistperestiya li dijî jinan re têkildar e. Bi vî awayî li ser beden, ket, nasname, îrade û hebûna jinan dixwaze serdestiya xwe ava bike. Encama vê yekê jî ewil li malê xwe nîşan dide, li hundirê saziyên dewletê jî xwe saz dike. Ji ber vê yekê jî jinên Kurd tundiyê tenê wekî nêzîkatiya şexsî ya zilaman nabîne. Ew karakterê dewletê yê zayenperest e. Bi vî awayî tehlîl dike, nêzik dibe û têkoşînê birêxistin dike. Ango tundî encamek e. Encama sistema zilam dewletê û civakê jî birêxistin bike. Jinên Kurd bêguman analîza tundiyê ji perspektîfa rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan dikirin. Rêberê gelê Kurd tundiya li hemberî jinan bi xespkirina berhem û afrîneriya jinan ji aliyê zilam ve girê dide. Desteserkirina berhemên jinan, civakbûna ku bi pêşengiya jinan hatiye avakirin, ji aliyê zilam ve çawa ku gav bi gav hatiye belavkirin, tundiya li hemberî jinan jî wê demê dest pê kiriye. Tundiya ku îro li hemberî jinan li hemû qadên jiyanê tê meşandin, koka xwe li dîrokê ye. Ango beriya hezaran salan tundiya li hemberî jinan dest pê kiriye. Zilaman piştî ku berhemên jinan desteser kirine, piştre jî ev yek wek îdeolojiya li dijî jinan bi pêş ketiye û li ser civakê jî hatiye ferskirin. Tundiya ku îro li dijî jinan tê meşandin, koka xwe ji vê rastiya dîrokî digire. Îro li her derê dewlet bi qanûnên xwe, bi saziyên xwe yên militarîst, polîtikayên malbatê, nêzîkatiyên xwe yên zayenperestiya civakî, gav bi gav tundiyê ji nû ve diafirîne. Hege em tenê li Kurdistanê binêrin her parçeyên welat tundî bi çi awayî tê meşandin dê bê dîtin. Li Bakur operasyonên leşkerî, bin çavkirin, polîtikayên tayînkirina qeyûman, tundiya leşker û polîzan, belavkirina madeyên hişbir, kişandina jinên ciwan navtorên fihûşê, li rojhilat, îdam, taciz û tecawüz, veskirina îtirafkariyê, li başûr polîtikayên feraseta eşîrtiyê û îktidarê yên hemberî jinan, li rojava jî êrişên çeteyan. Wateya wan polîtikayên ku li hemberî jinan li Kurdistanê tên meşandin jî ev e. Li hemberî jinan şerê taybet komkijiya çandî, xizanîkirin, kuştin û di encamê de jî polîtikayên bêcezakirinê. Dema ku mirov li vê yekê dinê re li hemberî van êrîşan, têkoşîna azadiya jinên Kurd jî tenê li hemberî zilam, li hemberî tundiya navmalbatê nîne. Têkoşîna li hemberî sistemê ye. Hedef û armanca têkoşînê azadkirina jinan û hemû civakê ye. Bêguman tenê bi vê re jî sînordar nîne. Têkoşîneke azadiya hemû jinên cîhanê bi pêş dixe û bi perspektîfeke wisa nêzik dibe. Ji ber vê yekê jî jinên Kurd bi wateyeke cuda nêzî 25 mijdarê dibin. Mîrateya ku ji têkoşîna sê perperokan Ango, Patria, Minerva, Maria Teresa Mirabal a ku li hemberî dîktatoriya Komara Dominîkê girtine bi têkoşîna xwe bi pêş ve dibin. Kokên azadiya ji dîrokê tê bi têkoşîna xwe watedar dikin. Ango ji sê perperokan heta sarayan xeteke nû ya azadiya hatiye avakirin, ji ber vê yekê jî li Kurdistanê bi perspektîfa azadiya jinên Kurd, ev roj ji rojeke bi bîranînê derketiye ketiye ser xeteke şoreşkeriya domdar. Ev xet jî veguhertina civak û ferasetê dixwaze pêk bîne. Cudayiya tevgera azadiya jinên Kurd çi ev e? Li ciyanê tevgerên jinan piranî guhertina qanûnan, pêkanîna hin reforman, an jî parastina jinan dixwaze û ji bo vê têdigoşin. Li têkoşîna azadiya jinên Kurd vê yekê bes nabîne. Dixwaze civakê biguherîne, feraseteke nû ava bike, jiyaneke nû bi pêşengiya jinan li ser esasê azadî û wekheviyê biafirîne. Jinên Kurd vê têkoşînê jî li ser bingeha hin xalan didomîne. Destpêkê îdeolojiyeke jinên Kurd heye. İdeolojiya rizgariya jinan bi rêgezên xwe di warê hişmendiyê de perspektîfeke bêhempa dide. Ya giring jî bi îdeolojiyê avakirina bingeheke zanistî, Ango bi zanista jinan, jineolojiyê, li nav civakê cihê jinan, dîroka jinan, afrîneriya jinan derdixe holê û feraseta zilam ev yek çawa desteser kiriye, tune hesibandiye, derdixe holê û tehlîl dike. Di encamê de jî koka tundiyê re dixe ber çavan û têkoşînê li hemberî vê rê nîşan dide. Dîsa xaleke din a giring jî xwe parastine, yanî parastina cewherî.
ji ber ku parastina jinan mirov nikare ji dewletê re bihêle, parastin tenê ne fîzîkî ye, parastina îdeolojîk ku meljor jî anî ziman, parastina aborî, parastina çandî, parastina li dijî êrişên dijîtal ku di salên dawî de weke êrişeke li hemberî jinan tê bikare anîn pêwîst e. Ev hemû jî tên wateya parastina civakê bixwe. Di encama van de weke pêwîstî û xaleke din a giring jî rêxistinbûn derdikeve pêşberî me. Yani rêxistinkirinê civakeke demokratîk. Di vî warî de perspektîfa jinên Kurd rêxistinbûna hemû beşên civakê esas digire. Vê yekî jî bi komîn, meclis, kooperatif, akademisyenên jinan dixwaze pêkbîne. Ji ber ku ev sazîbûna civakeke azad e. Ev yek jî nîşan dide ku ji bo jinên Kurd wateya 25 mijdarê ne tenê parastina jinbûnê ye. Avakirina jiyana azad a komûnal e. Ev jî li rojavayê welêt pêk hatiye û gav bi gav xwe pêş dixe. Pergala hevserokatiyê, qanûnên jinan, hevpeymana civakî, yekîneyên xwe parastinê, akademiyên jineolojiyê şênber bûne. Ji bo hemû jinên cîhanê jî bûye îlham û mînakeke bêhempa. Mîrateya têkoşîna ji dîrokê heta roja me gihandine hev, nîşan daye ku jiyana azad xeyalek nîne. Bihêza rêxistinkirî ya jinan bûye heqîqetek. Weke encam em dikarin bibêjin ku 25 mijdarê rojek nîne. Xeta jiyanê ye. Ji bo jinên Kurd bi qasê ku sekna li hemberî tundiyê ye, ew qas jî azadkirina jiyanê bixwe ye. Ji ber xwedan û têkoşîna sê perperokan, heta têkoşîna sarayan û şoreşa Rojava, xeteke azadiyê ya dîrokî ya domdar heye. Ev jî hêza xwe ji felsefeya jin jiyan azadî digire.